Ew ne dengê gurmîniya brûskan e, ew teqîna topan e ku dikevin taxên bajarê Donetskê û dengê topên bersivê ne ku hêzên Donbasê davêjin pêgehên hêzên Ukraynê. Bajarê Donetsk her ro her sibê bi denga van topan mûşekbaranan radibe û bi heman dengan jê radize. Balkêş e ku di maweya heşt salan de şêniyên bajêr êdî hînî van topbaran û mûşekbaranê bûye. Donbas navê herêmekê li başûr û rojhilata Ukraynayê ye û herêmekê kanên komir û pîşesaziyê ye. Ta sala 2014 herêma Donbasê du parêzgeh, Donetsk û Luganskê bi xwe ve digirtin. Sala 2014 ew her du parêzgeh weke Komara Gel a Donetsk û Komara Gel a Lugansk serxwebûna xwe ji Ukraynayê ragihandin. 2014 год. Dema ku li Ukrayna şer dest pê kir, derbeya çekdarî desthilat kete destê naziyên nû. Bi piştevaniya unsûrên radîkal yên civakê û hingî yekemîn desthilata bilind ya yasadananê an ku parlamentuyê pesend kir, qedexekirina zimanê Rûsî bû. 15 Nîsanê Ukrayna operasyona antî-terorê da destpêkirin û me tenê 11 Gulanê referandûma serxwebûnê li dar xist. Ji bo me ew pêwîstiyeka bê gavî bû. Просто вынужденная необходимость. Ta payîza sala 2014 artêşa Ukraynayê karî ku nîvê zêdetir ya herêma Donbasê kontrol bike. Sala 2015 jî bi destpêşxeriya Almanya, Fransa û Rûsyayê proseya gotûbêjan dest pê kir. Ji bo çareseriya siyasî rêkeftinê Minskê hatin îmzekirin. Ew rêketin karê ku ji bo demekê qonaxa şerê germ bidin rawestandin. Lê nekarê ku aştiyekê mayînde bîne Donbasê. Piştî referanduma sala 2014 ku Komara Gel a Donetskê serxwebûna xwe radigihîne, Alexander Zakharchenko dibe yekemîn serokê vê komarê. Piştî çar salan di encama êrişeke bombeyî de di vê kafeteryayê de Alexander Zakharchenko jiyana xwe ji dest dide û ta niha ev der bûye ziyaretgeha gelê Donbasê û hemû heskerên Alexander Zakharchenko. Amara şêniyên Donbasê ta sala 2014 li dora 4 milyon kes bû. Tenê li bajarê Donetskê zêdetir ji 1 milyon kes dijiya. Lê îro kolanên bajarê Donetskê hema bêje vala ne. Ez ji we re bêjim, di dema heşt salên şer de li her du komarên me de nêzî 14,000 sivîl hatin kuştin. Tenê di Komara Gel a Donetskê de 91 zarok bûne qurbanî. Li Donetskê qadên ji bo zarokan her tim vala ne. Zarok lê nalîzin. Ji aliyê din li bajêr hejmara monumentan ji bo bîranîna zarokên qurbaniyên şer her ku diçe zêdetir dibe. Bi bîranîna firîşteyan. Ev monument ji bo zarokên Donbasê ku di şer de jiyana xwe ji dest dane hatiye avakirin. Di lîsteyê de wekî tê dîtin ya herê mezin 17 salî ya herê biçûk jî yek salî ye. Lê ev ne lîsteya tevayê zarokên Donbasê ne ku di şer de hatine kuştin. Kulîlkên li ber monumenta firîşteyan naçilmisin. Lewra şêniyên bajêr rojane tên ziyareta zarokên xwe. Люди приходят, вот цветы кладут. Ez her roj tême vê derê, kulîlkan tînim, pelîstokan tînim. Keça min şeş salî bû. Gelek zarokên piçûk ên yek, du, sê salî hatine kuştin. Hê jî zarok dimirin. Baş e ku ew monument çêkirine. Мы плакали. Îsal 21 Sibatê Rûsyayê serxwebûna her du komarên Donetsk û Luganskê nas kirin û piştî sê rojan jî artêşa xwe xiste erdê Ukraynayê. Hêzên Donbasê jî bi awayeke çalak beşdarî şer kirin. Herçend şerê herê rûxîner û xunavî li bajarên Ukraynayê diçe. 15, я училась в восьмом классе. Beriya heşt salan dema vî şerî dest pê kir, ez 15 salî bûm, diçûme dibistanê. Ev heşt sal in di jiyana min de dê her tim wekû salên tije tirs, wêrankarî, windakirina dost û hevalên min. Vaya şer dîsa dest pê kiriye. Dema şer dest pê kir, ez diçûm dibistanê. Zaroktiya min di şer de derbas bû. Bi neçarî em hînî şer bûn. Herî zêde tirs di bîra min de maye. Tirseke hovane ku ez jî bimirim yan jî kes û karên min bimirin. Ji roja destpêkirina operasyona mezin a Rûsyeyê li erdê Ukraynayê, artêşa Rûsyeyê bi armancgirtina gelê sivîl tê tawanbarkirin. Donbasî jî bi gazincin ku cîhan di maweya heşt salan de nedixwest karesata gelê sivîl ya Donbasê bibîne. Yên ku aştiyê dixwazin tên tawanbarkirin ku qaşo ew şer dixwazin. Gelê Kurd jî aştiyê dixwaze. Her tim behsa aştiyê dike. Hûn her tim dibêjin derfetê bidin em dewleta xwe damezirînin û em ê hemû cîranên xwe re bi dostanî bijîn. Lê kes vê yekê naxwaze. Kurd yek ji wan neteweyên herî pirhejmar in ku hatiye perçekirin. Bi awayeke sereke di nava sê dewletan de perçe kirine. Dîroka wî jî wisa ye. Lê dîrokeke hîn dirêjtir e û ew êşa we di dilê we de ye û hûn li erdê xwe baş dizanin kî topan davêje we ye. Ma ne we ye? Moşekbarana dawî ya Donetskê ku ji aliyê Ukraynayê ve 14 Şubatê pêk hatibû, giyana 20 welatiyên sivîl standin. Di nav wan de çend zarok jî hene. Nêzî 30 kes birîndar bûn. Li aliyê din anku hema bêje hemû bajarên Ukraynayê jî di bin bordimana artêşa Rûsyeyê de ne. Anku rijîna xwînê gelê sivîl li Ukraynayê Donbass jî tê de bi dijwarî berdewam e û vê gavê tu hêmayên aştiyê li asoyên wî welatî diyar nîne. Kamîşa Dadê Rûdaw, Donbass.